Rojekê Cuha ket bîstanê şebeşa, dixwest çend şebeşa ji xwe re ji wî bîstanî jêke. Xwediyê bîstan pê hisiya û hatiyê û bang lê kir: Lo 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 tu hatiyî diziya şebeşa Cuha feqîro mecala wî nema. Li wan dera ji xwe re li li hinek rêxa çêlekê dît li wê de û rabû dawa xwe ser xwe hilda Xwedêgiravî derketiyê dest avê. Lê xwediyê bîstan her li peyê û banê dikê lo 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 tu diz û tu ketiyî diziya bîstanê min di û her tê. Hat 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 nêzîkî wî Cuha Cuha got kuro qey te dinya nedîtiyê ez derketime dest avê. Jêr got got çiro tu derketî dest avê ma ne min dît tu li şebeşa da qûl dihat. Got law got ez ji xwe re li kevira digeriyam û ez ê xwe pê paqij kim. Wilo li bin wî nerî dît ku rêxa çêlekê got kuro ev guhê heywanayê ê got ma te hişt got em gûkî wekî insana bikin lo.